Evroke serwerê Kurda Duhoka Badînan mêhvan e. Destêt xwe bo serokî bilind bikin. Serok Mesûd Barzanî ragihand ku hinek kes behsa serweta wî dikin û got, Ez xwe li cîhanê wekû kesê herî dewlemend dibînim, ji ber ku serweta min piştevaniya 48 melyon Kurd e. Dûmayê dê bersiva Pirsiyarekê dem, çunkî zor cara xelkek xwe zor pê ve meşgûl kirey û zor kesîş renge hez biken bizanin. Zor cara behsê hindê diken ka serweta Mesûd Barzanî çend e. Her hindey ca dê bên 600 milyar e, hindey dê bên 48 milyar e, hindey dê bên 100 milyar e. Ev e kes nizanin serweta min çend e. Ez xwe bi dewlemendtirîn kes zanim ser vê cîhanê. Serweta min, serweta min piştîvaniya 48 milyon Kurd e ne 48 milyar dolar. Ji Silêmaniyê ta Hewlêrê û ji Zaxo ta Duhokê, her wiha li dever û bajarên din jî yên Herêma Kurdistanê ahengên PDK'ên bengeşeya hilbijartinan di festîvalên cemaweriyên zêrîn de ku bi hezaran welatiyên Kurdistanê û alên zer beşdar dibin. Ahenga rengê zer û rêbaza zêrîn berdewam e. Serok Mesûd Barzanî, Serokê Partiya Demokrat a Kurdistanê PDK, roja Pêncşemê li Duhokê ku Serok Barzanî Duhok bi benga partî pesend kir, beşdarî bengeşeya lîsteya Partiya Demokrat a Kurdistanê PDK bû, tê de gotarek pêşkêş kir. Serok Barzanî ji xelkê Duhokê re got, Em bi we ser bilind û piştgerm in. Dema we pêşwaziya xelkê Iraqê kir ku ji ber terorê reviyabûn, we serê gelê Kurd bilind kir. Em ber bi rojeke dîrokî ve diçin ku roja hilbijartinên sihê mehê ye. Par weke niha wek we di roja referandomê de rojeke dîrokî tomar kir, îradeya gelê Kurdistanê bi ser xist. Ez piştrast im ku hûn ê di van hilbijartinan de jî dîrokeke tije serwerî tomar bikin. Piştî xiyaneta şazdehê cotmeha par, hêzên Pêşmerge yên Kurdistanê kerameta gelê Kurd parast. Bi rehetî xew bikin, heta Pêşmerge hebin dê kerameta we parastî be. We piştî xiyaneta şazdehê oktoberê Pêşmergêt qehreman kerameta we parast. Hûn û hemû xelkê Kurdistanê piştrast bin heta qehremanêt şêr û pilingêt Kurdistanê pêşmergêt qehreman hebin kerameta we dê parastî bî û bi rehetî binvin. Serok Barzanî behsa hilbijartinên Iraqê yên berî çend mehan kir û got, Hin aliyên nava Kurdistanê û Iraqê û derve jî hizir dikirin ku PDK'ê pêşengiya referandoma serxwebûnê kiriye û gelê Kurdistanê ji ber referandomê hatiye cizakirin. Lewma gelê Kurdistanê dê PDK'ê ciza bike û dengê xwe nadê PDK. Lê PDK'ê bû partiya yekem li ser astê hemû Iraqê. Eşkere bû ji wan re ku PDK çiqasî partiyeke mezin û biryar bê PDK'ê nayên dan û got jî, Supas ji we re, ji hemû xelkê Kurdistanê re ku nehişt xewna neyaran pêk were. PDK naşke, PDK dara berwan a Kurdistanê ye. Partî naşke, partî darberûya Kurdistanê ye. Ne bi sotinê ne bi birînê dûmayî nayê. Beriya wan hilbijartinan hin kes li Iraqê hebûn hizir dikirin ku çiqasî dijatiya mafê Kurdistanê bikin dê gelê Iraqê zêdetir pişta wan bigire û dê zêdetir dengan bi dest bixin. Lê ew yek pêk nehat û gelê Iraqê ew kes ciza kirin ku xwîna zarokên Kurdistanê rijandin û ew kes di hilbijartinan de şikandin. Ez spasiya gelê Iraqê dikim. Rêbaza Partiya Demokrata Kurdistanê û Barzaniyê Nemir her ew e ku nabe em bibin dijminên gelan, pirsgirêka me bi hikûmetan re ye. Serok Barzanî wiha serbar kir, Niha derfeteke baş ji bo çareserkirina pirsgirêkan çêbûye. Em hêvî dikin ku hemû pirsgirêkên di navbera me de bên çareserkirin. Lê em qebûl nakin ew çareserkirin li ser hesabê kerameta gelê Kurd be û li ser hesabê mafên rewa yên gelê Kurdistanê be. Di berdewamiya gotara xwe de Serok Mesûd Barzanî derbarê hilbijartinên vê carê yên Kurdistanê ragihand, Roja sihê Eylûnê rojeke çarenivîssaz e, bernameyeke mezin li pêşiya me ye, guhertin û çaksaziyên mezin berfireh li pêşiya me ne, damezrandina hikûmeteke bihêz û hevgirtî lê pêşiya me ye. Di bernameya me de heye ku ciwan bêne pêş û ciwan berpirsyartiyê werbigirin. Piştrast bin dê guhertinên mezin yên bi dilê we dê bên kirin. Dê ew guhertin bên kirin ên ku daxwaza we ne, do berjewendiya we de ne. PDK bihêz be, dê Kurdistan bihêz be. PDK mal ava kir, partiyên din jî şerê nav malê dikin. PDK ava bû ji bo xizmeta we. Bênin bîra xwe, dema daiş hat, kê sînga xwe da ber guleyan û Duhok û hemû Kurdistan parast. Berî du sê sala wextê daiş hat, de'wa Duhokê kirî û çendîn navçê dîr Kurdistanê. Ka dê kî bûn sîngê xwe da gulê DAIŞ'a û daiş têk şikand û Duhok û hemû Kurdistan parast. Lîsteya 183 ya PDK'ê bi ser bixin ji bo ku armancên we bi cî werin. Derbarê yekîtiya nav mala kurdî jî Serok Barzanî wiha got, Em gelekî dilsozê yekîtiyê ne, lê ji bo yekîtiyê divê partiyên kurd bingehên netewî û niştimanî binpê nekin. Wek dema me di şazdehê cotmehê ya par de dît. Ku dema ew bingeh tên binpêkirin, yekrêziya kurdî nahêle. Em xwedî armanceke stratejîk pîroz in. Em ê serê xwe li ser deynin û dest ji armanc û stratejiya xwe bernadin. Ez matmayî dimînim dema ku dibînim ku guhertina cilan li cem hin kesan ji guhertina nêrîn û baweriyan hêsantir e. Di dawiya gotara xwe de Serok Barzanî wiha domand, Em ê ji bo Kurdistaneke bihêz û bexteweriya Kurdistanê pêşve biçin. Em nahêlin tu carî îrade û kerameta gelê me bişke. Divê mafê gelê Kurdistanê armanca me ya yekem be. Em ê peymanê didin ku em ê li ser rêbaza Barzanî bin ku rêbaza Barzanî jî ew e, mirovdostî, aştîxwazî û pêkvejiyan e. Rêbaza Barzanî ew e ku em ji mafê xwe yê netewî venekişin. Rêbaza Barzanî ew e ku em xwe ji kesî re neçemînin. Û dê vêk ra bêjîn dê çîne pêş xwe naçemînîn. Me rojên nexweş û reş derbas kirin. Rojên xweşiyê hemû tên meydanê. Lê rojên nexweşiyê, berpirsayetî tenê ya PDK'ê ye. PDK qet ji berpirsayetiyê nareve, ji meydanê dernakeve. Lewma jî dê PDK xwediya biryarê be. Hinek dibêjin ka serweta Mesûd Barzanî çend e, lê ez ji wan kesa re dibêjim, ez ji kesê herî dewlemend im li cîhanê ku serweta min piştevaniya 48 melyon Kurd e, em ê pêş ve biçin xwe naçemînin. Di van rojê borî de ji tevahiya miletê Iraqê û herêmê û cîhanê re cardî hate xuyanî û diyar bû Partî Demokratî Kurdistan bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî partiya herî bihêz e li Herêma Kurdistanê û li seranserî Iraqê. Her wiha xwedî piştevaniya 48 melyon Kurd e. Ne ku bi tenê biryar li herêmê û Iraqê bê Barzanî biryar nayê dayîn. Lê ya rast ew e li her çar parçeyên Kurdistanê û herêmê bi giştî partî xwedana gotina pêşin û dawî ye. Ji ber ku serokê wê Barzanî ye û rêbaza wê jî Kurdînî û Kurdistan û Barzanî ye. Êdî nama baş gihişte her kesî. Êdî Kurd xwe naçemînin.